Navê min Hanî Ehmed Hemze ye, ji Qamişlo. Xwedê hemle tişkî baş e bes yanî ew bi xwe ne kafî ye. Divê ev dewletê ki dewaş cem wa hatine ew jî bi vî barî rawin yani çi kesê muwatinê wan wa bin cem xwe û ew mehkemê wa bikin. Yanî ne em bela wa bihemilin. Yani hatin mentiqa me şer kir û şerê me kirin xelas me mentiqa xwe paqij kir îca divê ew jî bi vî barî rabin wa ji nav me derxînin yanî em ji mentiqa me Em pişkê bi aramî jiyana xwe bikin. Yani divê ev dewlet yani mehakimên duelî çêbibin û wana derxînin ji vir. Yani divê li vir nemînin. Raya min di wilo ye. Ez ji bajarê Dêrikê me. Xwedê zanî tehdîdê gelek hene. Bi îtîbarê no xelaya nayê ne. Dam ji wan re tê, ekîd sîlah ji wan re tê. Û hedefa we jî ji bo qina Xwedayê senetê Kurd kin, Xwedayê ser mentiqa me ya Rojhilatê Sûriyê bikin. Hedef jî ev e. Xatirê wê gelek e taban. Xwedê helbê divê rastî jî ev meseleta meseletka duwelî ye taban hinî dam alîkarî jê qut bibe. Demê ji wan qut bikin û alîkariya miletê Kurd bikin. Taban mehkemeka duwelî ji wan divê bixwe çê bibe û divê ev wê ku evê yê wek gotî DAIŞ'ê yê Ji derve gê ecnebî bibin welatê wa û me ji wa xilas kirin. Hediye Ehmed. Xwezî hinek ber berê wa rabên telebiyê tiştna ne we. Werine bi wa be. Werin ji nav me derxên çawa çi. Mehkemekî li wa rakên mehkema wa bibên wa ka tişt wa be. Navê min Şêxmûs e. Ez Hesekê me. Dewletê navnetewî ji wa tê xwestin ku tehdîdatê Tirkî ser me bisekin ê Erdogan ser me bisekin her Erdogan tehdîdê dime hereka DAIŞ bêtir dibe. Dema wan a giş ji aliyê serê kaniyê tên li wê derê xerbata mer çêdike ew tehdîd giş tehdîdê Erdogan in. Yanî hereke giş bi Erdogan in. Ev dewletên navnetewî gowa bisekinînin em berê bi xêr bûn berî va tehdîda muxeyemê holê wilo meşakil tune bû ana yewmî meşakil heye. Wextê ku mehkemê li vê derê vekin çêtir ku bibin dewletê xwe. Li vê derê ku mehkemê wan mehkeme bikin û hukmê wan li vir bidin wana. Ev çendê sala ye ku me li vê derê em wa xwedî dikin û em wa cî dikin. Tevûro jî nasekin em bişin dewletê wan dewletê wan berdin. Dîs wê birevin wê bên Tirkî wê Tirkî wa bişin ji me re.